û xwezayî hene ku hêjayê ger û geştê ne. Lê ji bilî wan çandeke wê ya xwarinê heye ku divê mirov bajar bi bajar, gund bi gund bigere ku dewlemendiya wan keşif bike. Yek ji wan xwarinên Kurdistanê yên bi nav û deng mehîr e ku di vê beşê de bûye mijara rengên welat. Tîrêjên rojê dibiriqin li ser erdnîgariya Mezopotamyayê. Piştî zivistaneke dijwar, bihareke rengîn dixemilîne xwezayê. Tovên nebatan şîn dibin. Kulîlkên reng bi reng dibişkivin. Şahiya xwezayê dest pê dike. Welatî hewl didin ji bo xwezayê û mirovahiyê kedê bidin. Piştî keda xwezayê û mirovan di havînê de berhemên salê têne komkirin. Genim jî yek ji wan berheman e ku ji destpêka dîrokê ve rêhevaltiya mirovahiyê kiriye. Di bermahiyên serdema neolîtîk de jî tovên genim hatine dîtin. Ji wê serdemê heta roja me genim di jiyana mirovan de cihekî gelek girîng girtiye. Ji ber vê yekê li Kurdistanê gelek xwarinên ji genim hatine hilberandin. Mehîr yek ji xwarinên sereke yê ku bi genim tê çêkirin e. Her herêmek mehîrê bi şêwazeke cuda çêdike. Lê kêm zêde mehîra hemû herêman dişibe hev. Em ê di vê bernameyê de behsa mehîra herêma Amedê û bajarên derdora wê bikin. Berî ku em behsa çêkirina mehîrê bikin, divê em tiştên ku dikevin navê bibêjin. Genim û mast tiştê sereke ne ku mehîr bi wan çêdibe. Xwe û punga hişkirî û sîr jî dikevin nava mehîrê. Li hin herêman hin tiştên din jî li mehîrê têne zêdekirin. Li gor tama devê her kesî mirov dikare tiştên cuda bike nava mehîrê. Destên kedkar genimê gir berdidin nava beroşekê. Ji ber ku genim avê zêde dikişîne, têra xwe avê berdidin ser genim. Demeke dirêj hewce ye da ku genimê hişk nerm bibe û biwerime. Ji ber vê yekê beroşa genim ji saetekê zêdetir li ser ocaxê dimîne. Sebre. Mehîr yek ji wan xwarinan e ku demeke bi lez de nayê ser sofreyan. Ji ber vê yekê divê ev xwarin bêhna fireh were çêkirin. Genim hêdî hêdî hemû ava di beroşê de dikişîne û diwerime. Ji ber ku genim piştî dikele gelekî li xwe zêde dike, mirov hindik genim berde nava beroşê jî piştî ku dikele dikare hundirê beroşê tije bike. Ez ez ê behsa mehîrê ji wir bikim, mehîr çawa çê dibe. Mehîr em ji meslegê ca me yî, em ji ca xwe elimîne. Berê mast û dahn û hêk xwê pûng em gişî bi hev re dişûn, didin serê dikelînin, dîtînin ser sifra me kurdayî a xwarina me ev e. Em ewilî me mastê xwe pir şayî kir, min danî wir, me danê xwe şişt, me berra nav da, me hêkek şişt xistê, xwê xistê, em ê ser tûpê bikelînin heya bikelibê xweş bibe. Em ê dîn ser sifrê. Danê me genimê ya. Genimê hekî zêde gerek bikele, dereng dikele. Mehîr gerek dereng bikele li baş li hev bigere pir xweş bibe. Em hêkê dixin navê. Em hêkê dixin navê em dê bila şahî bin xweş derkeve. Ji bo ku ne qusa û lihevxistina wê lihevxistina wê heta bikele gerek tu li hev xî ji bo şîrê me edm nebe. Mastê me yanî mastê me edm nebe. Lihevxistin û hêk nahêl edm bibe. Gerek tu heya karibî lihev xî. Ji çi qiz bikele jî tema wê şêrîn dibe û xweş dibe. Wele hinek hinek bi germî dixwin, hinek jî sar dibe em dixin tasa tu karî ji xwe gava cemidî li nav xî bi wa şayî bikî bixwe. Tedî wexta sar dibe hebkî disekine. Way disekine û wexta germ bibe nasekine tu wer dixwî. Em nîvro jî dixwin û êvarê serê sibê nayê xwarin. Nîvro û êvarê wê bê xwarin. Ev ya zemanê pir berê ewlak kurmancê me em çî bûne veya xwarina pir zemankî berê ye. Yanî veya a zû de ye ha. Ne xwarina niha ye. Havînî pirê pir havînî tê xwarin. Havînî pir tê xwarin meyîr cemidî pir xweş e. Erê havînî meha rojiyê pir xweş e ha em tedî eyne gerek wisa bûzê jî dixin navê na mehîra xwe. Tê xwarin havînî pir xweş e. Yanî tu kîjan mesî çikê çêkê tê çêkê ema havînî pir xweş e. Son buharê jî xweş e tedî ewana. Ferqayê tune ye Mêrdîn jî Amedê jî ferqayê xwarina wan ji hev qut nabe wek hev e. Eynî mehîrê li her derê eynî ye. Ê me li ba me kurda mehîr li her derê eynî ye. Ê welenok jî dikevê navê hinek dan tenê ye. Me nok nev seyîre wele. War çêbû kavê neqlê. Di dema ku genim li ser êgir e, mirov dikare mastê xwe li hev bixe û li benda kelandina genim bimîne. Piştê ku genim keliya, bi du şêwazên ji hev cuda mast li xwarinê tê zêdekirin. Hin kes berî ku genim sar bibe mast berdidin ser genim û demeke kurt mast û genim bi hev re dikelin. Di vê şêwazê de tişta herî girîng ew e ku da ku mast di kelandinê de neqete divê beroş her were tevdan. Li Amedê û derdora wê mehîr sar tê xwarin. Lê li aliyê Serhedê mehîr xwarineke ku germ tê xwarin e. Ji ber ku li herêma Amedê mehîr sar tê xwarin, dema ku sîr dikevin navê jî tama wê xweştir dibe. Mehîra hênik havînan bêhtir tê xwarin. Ya germ di her demsalê de dikare were xwarin. Welatî dema ku mehîrê çêdikin ne ji bo danekî tenê çêdikin. Ji ber vê yekê genim zêde zêde dikelînin û dikin nava sarinçê. Hin kes têra hefteyekî genim dikelînin. Lê dema ku mehîr hefteyekî di sarincê de bimîne hinekî tîr dibe. Ji ber vê yekê mirov dikare hinek av an jî dew li mehîra xwe zêde bike û xwarinê rehm bike. Mehîra ku wekî kevneşopiyekê li Kurdistanê tê çêkirin, bi girîngî û taybetiya xwe bû xelekeke rengên welat. Wekî hemû taybetiyên Kurdistanê, mehîr jî serê xwe ji dîrokê re natewîne û bi hemû taybetiyên xwe wekî çand û kevneşopiyekê berdewam dike.